بازارێکە ku bi salan li navenda parêzgeha Dêrsimê ye û bala geştyarê navxwebiyanî dikişîne. Lê niha parêzgarî dixwaze cihê wê biguhere û esnaf ku piraniya wan jinin ji vê yekê nerazî ne. Dibêjin dahata wê ji xwe kêm e û eger bazar li cihekî din be dê nikaribin debara jiyana xwe bikin. Yani bura merkeze. Çünkü herkes de bura. Herkes alışmış bura bir. Ama Atatürk'e az nikom, abxon nikom. Çünkü 4 tane araba değiştik. Ve ruhaya ki az vallahi nani o av dokum, nanjı nokum adem biraz arayma bukat. Çünkü az tanıma. Sih esnafên jin li bazarê li gel cil û bergan diyariyên nîşaneya parêzgehê jî difroşin. Dibêjin eger cihê bazarê bêguhertin, dê nikaribin tiştên xwe bifroşin. Belediye maliyet kırmızı o zaman belediye tavra üstüne durmura. Mazane kırı, maçat sürüklemiş Atatürk'ün. Ma niyosem Atatürk. Ma Atatürk niyosem. Xori kamkı sönük, maarik doğani var mı? Dixwazim me çima doğan vidari. Me bila nevan vidari. Em li vira zor geçmiştuni. Dağlı vidari çek vidari geçmişti. Li vira millet fakiri geçmişti. Dağlı vidari çer geçmişti ben millet. Vidari çi şeye. Çi şey iştunu ku. Li gor esnaf dibêjin parêzgarî dixwaze bazarê bo taxa sîhengê Atatürk veguheze ku dûrî navendê ye. Nerazîbûna wan ew e ku çûnehatna wê taxê zehmet e û dê geştyar nikaribin serdana bazarê bikin. Daxwaz dikin ku biryar careke din bê nirxandin.